Tevê sizayên ku bandorek mezin li ser piraniya boriya Rusyayê dike, bi saya karsaziyên dewlemend yên enerjiyê pera hin jî tê welatê. Ev yek piştî daketinek pir biçûk di derfirotina neftê ya Rûsî de ji ya ku dihat pêşbînîkirin çê dibe. Many people expected that we'd see gelek kes li bendê bû ku em dê bibînin ku ti meha yekem da di rojê da şiyanên hilberîna 200 milyon bermîlê neftê dê vinda bibe. Ajansa Enerjiyê ya Nanetevî û gelek şevirmendan wisa çavrê dikirin. Lê ew çê nebû. Dibe ku rojane kêmtirîn milyonek bermîl be. Niha ez bêjim ku em ti rewşekê dane ku karbidestên Yekîtiya Ewropî dibêjin paşî vê çi heye. Sizayên aborî yên Rojavayî bûne sedema kiryarên torhildanê ji hêla Moskowê ve û bangên li Ewropayê ji bo dîtina çavkanên enerjî yên alternatîv. Li Fransayê cotkar bermayiyên çandinî û çandinî berhev dikin berê ku wan tevlî hev bikin da ku biofuelê hilberînin ku enerjiyê peyda bike bo bi sedan an jî bi hezaran xaneyên derdorê. Li Portekîzê komekî 12,000 panelên solar ku bi qasê 4 qadên futbolê ne hevildana herî dawiya vî welatiyê ji bo derxistina sotemeniyên fosîl. Di vê navberê de herî dawî Rusya cigirê Serokwezîrê Almanyayê bikaranîna sotemeniyên fosîl wekî bikaranîna çekan tawanbar kir. Lê dîsa jî bihayê neftî her ku diçe bilind dibe. Ev tê vê manayê ku bi firotina kêmtir nefteyê jî Rusya zêdetir pereyan tîne. it's a bit of a paradox. The more momentum Ev hinekî tevlihev e. Bi rastî çiqa zêde neftê ji bazarê de nehêlin, ew qas bandora bihayê neftê li ser welatên ku enerjiya Rûsî dikirin dê mezintir be. û ew êşa aborî ya ku dibe ku siyasetmedarên Yekîtiya Ewropî amade bin ku tehemûl bikin. Lê hûn nikarin hewl bidin ku mezintirîn hinardekirina neftê ya cîhanê bêyî ku bandorek aborî hebe ji bazarê derxînin. û ew bandorek gerdûnî ye. Zêdetir zincîra peydakirina gerdûnî kamyonên ku hema her tiştî ku em dikirin radest dikin di zêdebûna bihaya sotemeniya mazotê ve rûbirû ne. Benkel dibêje dîsa jî bêşek ji sizayên peşerojê ya Yekîtiya Ewropî dikare bi rastî zirarî bide Rusyayê. if you cut off shipping insurance, Heke hûn bîmeya barkirinê bibirin, ev tê vê wateyê ku her kampanyeka xudanê tankerê nikare bîmeyê vergire da ku tiştên li Rusyayê vegihozîne. û ew metirsiyek mezin e. Heke ew tanker bin a bibe, heke ew biherike, heke felaketeka jîngehê çêbe û bîma wan nebede çawan çêbe. Tevî ku Ewropa di nav avên enerjiyê yên tekçûyî de derbas dibe, Kel dibêje şensê Rusyayê heye ku dikare nefteyê xwe bifroşe Hindistan û Çînê li pir caran bi daxistina bihayê neftê li dora $30 ji her bermîlek li jêr nirxa bazarê.